Trump jî Putin re got, Îran Biryargirtinê Hêdî Dike dibe zû Bersiv bde. Tenê çend demjimêran piştî axaftina Elî Xamineyî ku pêşniyara peymana nukleerî ya Amerîkayê rexne dikir, Trump Roja Çarşemê di pêwendiyeke telefonî de bi Putin re Îran bi hêdîkirina Biryargirtinê di danûstandinan de tawanbar kir. Ev tenê hefteyek berî dema mehî ya ku vî ji bo gîştina rekeftineke destnîşan kiribû te. Roja Çarşemê, çaremay, Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser platforma medyaya civakî, Truth Social ragihand, ku vî bi Serokê Rûsyayê Vladimir Putin re pêwendiyeke telefonî ya saytek û 15 dekeyan kiriye. û got ku di vê pêwendiyê de her du alyan li ser rewşa dawî yên dîşerên Rûsya-Ukrayna û Îran-Îranê de nîqaş kirine.